Gelo li wir kesek heye? Gaziyek li ser navê hemû deverên wêrankirî. Hebû û hêdî hêdî hate tunekirin. Şên bû û gav bi gav hate bêşênîkirin. Kîjan welat e ev? Navê gel heye. Lê bûrûntiya erdê wan di destên hinekên din de ye. Çanda wan heye. Lê perwerdehiya bi zimanê wan ê zikmakî qedexe ye. Çi dijayetî ye ev? Heke zanistê hebûna şaristaniyekê çespandibe, lê zirnezanan ev dane berevajî kiribin. Ma li wir helbestvanek jî nemaye ku biqêre. Da ku serpêhatiya gelekî, erdnîgariyekê, şaristaniyekî bê vegotin. Da ku fermiyata navekî, nexşeyekê, kesayetekê û çandekê bê pejirandin. Hey wax li min! Cardin banga hawariyê ma li ser milên min û lewre dirûşmekê berz dikim. Gelo li wir kesek heye?